Çepo û Rasto. Çepo û Rasto bi hev re çûn deweyekî. Di rê de pir tî bûn, giyan ser bîrêkî. Rasto ji Çepo re got, Dakeve bîrê, avê vexe û ji min re bîne. Çepo got, Çima ez dadikevim, tu dakeve. Çepo Rasto berda bîrê. Gava ku Rasto gihîşt binî bîrê, pêşî av şand di jor. Dûre av vexware. Û bang Çepo kir, Çepo, min bikişîne. Çepo vegerand, Ez te nakişînim. Rast nakişînim. Rasto kir nekir Çepo ew nekişand. Jor e. Çiqas di ber geriya tîka yanî rica kir ji feyde nekir. Çepo ew di bînê bîrê de hîşt û çû. Rasto di bînê bîrê de ma. Bi xwe bi xem fikir lewra tu çarekî ku ji bîrê de derkeve tune bû. Ji xwe re got, Heta ez ku hîn min.